هاتا راگاندن کو جبر شر و پفچونان در دورا 115 کس لپارێزگاها سوێدا di heyva borî de dihatine kuştin. Piraniya wan çekdarên rejima Sûriyê ne. Li gorî koçarekvanên parêzgeha Swêda balav kirine ku 115 kes di heyva borî de hatine kuştin. Di encama şer û pevçûnan di navbera rejima Sûrî û çekdarên Daişê ji aliyekî din. Her li gorî zanyariyan ku di nav wan 115 kesan de 107 di beyabana Swêda hatine kuştin. Di nav wan de 77 çekdarên rejima Esed û hevpeymaniyê wan bûn û 31 çekdarên rêxistina Daişê bûn. Derdora 93 çekdarên rejima Esed birîndar bûn û hatin veguhestin ji bo xestexaneyên parêzgehê. Çalakvanên Swêda her wiha eşkere kirin ku 7 welatiyên sivîl ji hindirê parêzgeha Swêda hatin kuştin û 3 ji wan di li ser destê kesên nediyar hatine kuştin. Her wiha welatiyek hate bincavkirin û sêdarkirin û yek jî bi şaşî hate kuştin. Di çend heyvên borî de parêzgeha Swêda rastî rewşekî xirab hat ji ber êrişa çekdarên Daişê li ser parêzgehê ku di encam de hejmarek mezin kuştî û birîndar ketin. Her wiha hejmarek dêl ji xelkê parêzgehê ketine destê Daişê. Her wiha rêxistina Daişê ji nadêl girtiye li cem wan ya bi navê Serwe Ebu Emmar sêdar kirin ku ew yek jî hejmarek mezin ji kesên ku dêl ketine di dema êrişa çekdarên Daişê li ser gundê Şebekê di 25 heyva borî de. Tê gotin ku êrişa çekdarên Daişê bi ser parêzgeha Swêda tê bi ser pêşnyarekî ji rejima Sûrî wekû fişarekî li ser xelkê bajar ji bo radestkirina wê ji bo rejima Sûriyê.